Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qesem her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 27 meha Cemaîzil Axirê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam û 21 meha Sibatê ya ji sala 2020 roja Înê li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî vê bernameyê em dikin li ser malpera Tora Rengîn. Gelê xwişk û birayên hêja êvara û bi xêr û xweşî û selametî be înşallah. Hûn bi xêr hatin vê bernameyê. Em dixwazin ku hûn pirsê xwe bikin, pirsê we hebin. Hûn pirsê xwe binivîsênin. Înşallah me pirsê we bi qasî zanibûna ku Xwe Teala daya tişta ku em zanin em ê bersiv bidin. Ya ku em bigihin em ê bersiva we cewaba we bidin ya ku em negihan jî înşallah pişt re em ê binivîsênin. Û gelî temaşewana daxwaziyeke din ê jî daxwazîke me din ji we heye ku hûn vê bernameyê hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin ji bo ku ew jî pê xeberdar û agahdar bibin bila xêra we bê. Belê. Em dixwazin îro behsa di Îslamê de cîhad heye, nîne, çawa ye, çilo ye, cîhad ferz a, ne ferz a, ji bo pêşketin û hakimiyeta dînî Îslamê cîhad çi ye, çi tişt e, ferziyeta wê em derheqê wê de em bibêjin. Di derheqê Îslamê û xeyrî Îslamê derheqê wê de em hinekî biştexin heta ku pirsê we çêbibin. Hûn jî dikarin li ser vê mijarê pirsê xwe bikin. Li ba Rabbê Alemê li ba Xwedê Teala weke ku Rabbê Alemê ji me re dibêje di sûretê Alî Îmran de dibê Bismillahirrahmanirrahim inne dîne indallahi îslam. Muheqeq dînê heq dînê meqbûl li cem Xuda Îslam. Ji Îslamê pê ve ew dînê din hemû jî nayêne qebûlkirin, hemû betal û pûç in. Rabbê Alemê di ayeteke dinê dibêje, Wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen Kesê ku ji xeyrî Îslamê daxwaziya dînekî dî bike, li pey dînekî dî herê, felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin û wehuwe fil axîretî minel xasirîn ew ê di axiretê de ji wan kesê ku xisarî ne, xisirî ne, wê ji wa bê. Ha dibe ku di dinyayê de xweşiyekê, menfîetekê lê bibe û bibîne ji wê kufra xwe veya ku Îslam qebûl nekirê ji xeyrî Îslamê çû pey dînekî dî ket, dibe ku xweşiyekê, lezetekê, rehetiyekê di vê dinyayê de ji xwe re bibîne, lê belê di axiretê de ew ê bibe ji wanê ku di xisarê de ne. Ev kaînat kê çêkiriya? Em ji kê bipirsin ê bê Rabbê alemê çêkiriye. Kê mexluqandiye Rabbê alemê. Tu ji Mislimana jî pirsê, tu ji kafira jî pirsê. Tu ji kê pirsê? Wê bêjin Rabbê alemê. Kî erd û asman xuliqandiye, kî baranê dibarênê, kî dexlê şîn dike, wê bê Allah. Ê wekî ku kaînat wî çêkiriye, kaînat a wî ye. Û ji xwe di gelek ayetan de jî Rabbê alemê bê welîllahî mulku semawatî wel arzî. Dibê mulkiyeta asîmana û erdê ji Xuda re ye. Yanî erd jî û azman jî mulk mulkê Xuda ye. Ê wekî ku mulk mulkê Xuda ye, ê heq naxwe li ser mulkê wî, li ser erda wî, di kaînata wî de naxwe dîn dînê wî were qebûlkirin. Ji xeyrê dînê wî dîn ne din were qebûlkirin qîma Xwedê Teala nayê yanî. Ya wana em her şexsekî ji me. Ku di mala xwe de ji xeyrî qanûn û hukmê wî qîma xwe ji derve ve ku hinek werin mudaxeleyî mala wî bikin û bêwela em jî di vê malê de şirîk in û gotina me jî di vê malê de wê derbas bê esil em jî behra me jî tê de heye. Qîma kê ji me yê werê? Qîma kesî ji me nayê. Wekî ku mal mala min a, ev mal, ev xanî ê min a, ev der mal û milkê min a, araziyê min a, ê bê ku naxwe weke min bê. Yekî din werê mudaxile bike bê çawa qîma min nayê? Eynî wilo kaînat erd û asîman û tiştên navbera erd û asîman de hemû yê Rebbê alemê ye. Ê helbet qîma Xwedê nayê ku ji xênî dînê wî dînekî din bibe hakim. Ha Xwe Teala dînê heq jî dînê batil jî, riya rast û riya xelet, heq û batil daniye û gotiye hûn dixwazin heqiyê qebûl bikin, dixwazin batilê qebûl bikin. Wextê ku hûn heqiyê qebûl bikin, hûn ê dinya û axiretê hûn ê di kar û qezencê de bin, wextê ku hûn batilî bineqên, tamam batilî bineqênin lê tê de axiretê de bêj xisar. Wayê ku xisar kirina. Di dewletekê de dewletê dinyayê belkî 200 bê çend dewletê dinyayê hene her dewletekî qanûneke wa anayaseke wa heye. Mana ev dewlet qebûl dikin ku ji derve ve hinek werin mudaxileyê qanûna wê bikin bê wela qanûnê xwe rake qanûnê me têxe şûnê de. Yan di hundirê wê dewletê de di nava wê dewletê de qismek milet rabê bê wela em vê anayasa te qebûl nakin em ê anayasekê çêkin. Qîma wê dewletê werê na. Ê Rebbê alemê jî qîma wî nayê got kaînata wî de di erda wî de ji xeyrî dînê wî dînekî din bibe hakim. Ya Xwedê Teala însana çêkiriye û Xwedê wan xwedî dike, Xwedê rizqê wa dide wa. Xwedê Teala erd û asîman kiriye bin xizmeta wa de, wê dê rabin li ser erda Xwedê bê em ê Serî li ber Xuda rakin û em dînê Xwedê qebûl nakin, ê Xwedê jî êdî qîma wî nayê. Xwe Teala jê bê gava hûn wiha bikin, di axiretê de hûn ê bina cezayê herî giran di xisarê de bin û dunyewî jî wê bi we re herb û cîhad were kirin yanî. Çima em dixwazin vê meselê îro em bêjin? Ji ber ku Wiha li ser Facebookê gelek hevala rexne eleştirîn me kirina dibê hema behsa kafira dikê û behsa kuştina kafira dikê. Li ser vê yekê me xwest ku em îro hinekî em biştexilin. Vêga di kaînatê de îslam heye û ji xeyrî îslamê dîn û bawerîn din jî hene. Ma însanê dinyayê hemû musliman in an ne musliman? Na, hemû ne musliman in. Yanî hemû îslamê ji xwe re dîn qebûl dikin an na? Na. Şerîeta îslamê ji xwe re dîn qebûl dikin an na? Qebûl nakin. Pêxemberê îslamê Hezretî Muhammed ji xwe re pêxember qebûl dikin an na? Qebûl nakin. Kîtaba îslamê Qur'ana pîroz ji xwe re kîtab û anayasa û şerîet qebûl dikin an na? Qebûl nakin. Ma ne wilo ye? Yani tu ji kê pirsê bê erê tu ji wan kesan bipirsê vanê ku îslamê ji xwe re dîn qebûl nakin Rebê alemê îlah ji xwe re qebûl nakin Muhammed pêxember qebûl nakin Quranê ji xwe re kîtab qebûl nakin gava tu ji wan pirsê ma wilo ye hûn qebûl dikin an ey ben qebûl nakin were qebûl bike bê ez qebûl nakim Mesela hemî însan qebûl nakin ê hay ji bayê ku qebûl nakin re Mesela qebûl nakim. Ew bi xwe dibêje ez qebûl nakim. Mesela Mesela yani wilo ne bi tirs û ne bi fêhêtî û ne bi eybî eşkere eşkere bêarê ez İslamê qebûl nakim. Heta bi İslamê ne neyartiyê dikê. Êdî İslamê de ji va kesa re çi tê gotin? Tê gotin kafir. Mana kafir yani ez qebûl nakim. Mana kafir yani ez qebûl nakim. Evê ha îslamê qebûl nake. Wile ne wile filan kes tu îslamê qebûl dike yan na ê ez qebûl nakim. Ez na xwe de ez qebûl nakim. Ê gava ê naxwe navê bû çi navê bû kafir. Kafir mana qebûl nake. Yani eynî kelîme yek e. Mana kafir û mana qebûl nakim eynî tişt e. Mesela îro çi ya? Ez ê bêjim îro în a. Yekê bê na wala ez bawer nakim îro în bê. Ez bê îro êvara înê ya îro çarşem a. Insan wilo bawer dike. Mana yanî gava em vê filan kes kafir a yanî İslamê ji xwe re qebûl nake. Ew jî dibêje ez qebûl nakim. Însanê dinyayê ji roja ewil heta qiyametê însanê dinyayê du qism in. Yanî însan du sinif in. Yan bawermend in ê ku îman û baweriya wan bi Xuda û bi dînê Xuda heye. Yan jî ê ku îmana wan bi Xuda û pêxemberê Xuda û kitaba Xuda nîne, baweriya wan pê nîne. Yan baweriya wan bi Xuda heye, baweriya wan bi Xuda nîne. Lê ji wayê ku îmana wan hebe, baweriya wan Îslamê û dînê Îslamê û pêxemberê Îslamê û kitaba Îslamê hebe, ji wan tê gotin mu'min. Yê ku red bike, înkar bike, qebûl neke bê ez qebûl nakim, ji xwe ew xwe bi xwe dibê ez qebûl nakim. Ji wan tê gotin kafir. Yanî du sinifê însanan heye, ya misliman in ya kafir in. Gava em jî em ji wê şexsî re dibê filan kes ma tu misliman yan ne dibê na ne misliman im. Ê biza bi xwe dibê ne misliman im. Ê ava ku dibê ne misliman im yani mana wê çi ya? Ez İslamê qebûl nakim. Mana ez İslamê qebûl nakim çi yanî kafir. Yani ev e yanî. Haydî dînê İslamê wexta ku hakim bê dewleta İslamê hebe wê çi bike? Ew jî weke her kesî wê anayasa xwe, şerîeta xwe, dewleta xwe muhafaza bike, wê biparêzê. Mana her kes mala xwe ne muhafaza nake, belê. Heta ku der û cîranê wî newin bela xwe lê nedin, xwe zerara wî nekin, neyartiya wî nekin, wê herê bela xwe Li der û cîrana bidê? Na. Lê kengî yekî hat bela xwe li mala te da û diziya te kir û xisara te kir û da ser sênca te û zarokê te li wa xist, ê ma tu jî Hesên î? Na, ê helbet tu jî herê tê pê re şer bikê. Helbet tu jî tê xwe biparêzî, tê xwe muhafaze bikê. Ê îslam jî wilo ye. Yanî îslam bila ji binî eleqa xwe ji kesî newênê, Bila vanê ku Îslamê qebûl nakin ev kafir bila werin neyartiyê bi dînê Xuda re bikin û bi mislimanan re herbê bikin û xayîntiyê li mislimanan re bikin û bila Îslam dengê xwe nekin. Ya ma wilo çêdibe? Na. Helbet di Îslamê de herb heye. Helbet di Îslamê de cîhad heye. Yaw cîhad mana xebat. Yaw kîjan mal xwediyê malê Xwediyê wê malê heger bav e, heger dê ye, heger zarwê wan e. Kîjan ji bo mala xwe xebatê nake? Cîhad mana xebat e. Kîjan dewlet ji boyî muhafaza xwe û ji boyî qanûnê xwe kîjan dewlet xebatê nake? Her dewlet xebatê. Mesela cîhad. Cîhad mana xebat. Ê her dewlet xebatê ji xwe û anayasa xwe û beyreqa xwe û dewleta xwe re dikin. Ê helbet îslam ê ji xwe de heq heqê îslamê ya. Îslam dînê Xuda ya. Heq e ku li ser erda Xuda dînê Xwedê bibe hakim. Wexta ku hinek bi vî dînê Xwedê re şer bikin, herbê bikin. Helbet wê îslam bi ware herbê bike mana xwe bi ware herbê nake. Ha mana wê ne ev e yanî îdî ha niha misliman heme li ku dê leqa yekî Kafir hatin bila wî bikujin. Mana wê ne ev a. Wexta ku ew kafir zerara wî ji Îslamê re çê nebe, bela xwe li Îslamê nede, zimandirêjaiya Îslamê û pêxemberê Îslamê û kîtaba Îslamê û zimandirêjaiyê ji dînê Îslamê re neke, em bela xwe li wî nadin. Weke guhana cîranê te salî jî cîranê te ya. Wextê ku diziya te neke, bela xwe li te nede û zirara wî negihê te tu jî bela xwe lê nadê. Lê wextê ku herro werê bela xwe li te bidê mana xwe tê jê re hesênê. Ka ji me qebûl nake ne wilo ya. Dewleteke te hebe, fabrîqeke te, şirketeke te hebe, baxçekî te, banekeke te, werzekî te, rezekî te hebe, tu dora wî têl dikê, sênc dikê, wexta ku hinek werin derbas bibin zerarê bidinê da ê ma te hesênê na lê wextê ku zirarê nedinê da tu jî bela xwe li wan nadê. Haydê îslam jî wexta ku kafir dewleta îslamê hebe û evan kafira bela xwe lê nedin û berê însana ji dînê Xwedê nezîvirênin û neyartiyê bi Îslamê re nekin, dewleta Îslamê jî naçe bara herbê nake. Lê wextê ku werin bi dewleta Îslamê re herbê bikin, her dewleta Îslamê jî wê herbê bike. Ê niha dewletê Îslamê nînin. Niha halê hazir dewletê Îslamê nînin. Naxwe lê şexs Misliman hene yanî şexsê Misliman, millet elhamdulillah Misliman hene. Lê dewlet, yönetim, îqtîdar. Şerîata Îslamê ne hakim e. Naxwe êdî her Misliman li ku dê mane leqayî kafirekî hat wî bikujê mane wî ne awa. Dewleta Îslamê hebe jî kafirê ku di nav de ne fileh û yehûdiyê ku di nav dewleta Îslamê de ne dîsa ew fileh û yehûdî li ser dînê xwe em nabên le hûn ê Misliman bibin lê bi şertê ku ji wê dewleta Îslamê re teslîm bibin li ber nerabin û bila dîsa li ser dînê xwe bin li ser bîr û baweriyê xwe bin. Lê belê gere salê carekê cizya xwe jî divê ku bidin. Salê carekê cizya xwe divê ku bidin. Yanî weke vergiyê. Wexta ku nedin bêna wela Misliman jî nabin û em cizya xwe jî nadin, vergiya xwe jî nadin hingî barê were şerkirin. Yanî her dewlet jî wilo ye. Ana hemû dewletê dinyayê gava tu li ber wê dewletê rabê Ya tu dixwazî di nava xwe de hejê bike, dixwazî hejê neke. Ew dewlet eleqa xwe bi te nayênê. Lê wexta ku tu li ber wê dewletê rabî û tu bê ez bêrgiya xwe nadime wê dewletê û anayê min eskeriya te nakim û ez anaya saya te qebûl nakim, qanûnê te qebûl nakim, ew dewlet wê hesênê ji te re. Hema tu bi xwe tu dewlet bê tê hesênê? Na, kes jî nahesênê. Lê tu dixwazî hejê bike, dixwazî hejê neke. Piştî ku te yasayê wê te anîne cih û eskeriya wê ji te dixwaze tu çûyî eskeriya wê te kir û te bêrgiya xwe da û tu li ber nerabûyî te zirara wê nekira ev dewlet jî bela xwe te nade. Ê îslam jî wilo ye. Îslam jî kafirê ji derve jî bin. Wê ewil herê teblîga îslamê gihênê wa yê bê werin misliman bibin. Ewil bi xweşikatî ji wan re bêjin. Misliman bûn bûn nebûn Wê bê dina xwe vêrgiya xwe bidin. Gava vêrgiya xwe nedin îdî ji nû barê werê herb kirin. Divê ku li ser erda Xuda dînê Xwedê bibê hakim. Wekî ku kaînat kaînata Xuda ya, divê ku li ser erda Xwedê jî dînê Xwedê bibê hakim. Belê pirs heye? Belê Seyda. Kerem ke. Bi Seyda di malekê de bav dibêje kurê xwe re xeberê ne baş zehf bêjê re. Dûv re kurê jî qarşî çixmiş bê bi ma guneh e jê re an no û zilam jî sûrek lê pîrekê bixê mezina malê û dûv re zarok jî qarşî çixmiş bê bê ma çawa ye Seyda. Ya vêga di îslamê de heqê dê û bava bin emrê Xuda re êdî heqê dê û bava ye. Divê ku zaro ji diya xwe û bavê xwe re baş bin. Ew dê û bav çiqa zaroyê xwe re neqencî bin, Ev zaro divê ku jê re qenc bin. Wela bavê me ji me re neqenc e naxwe em jî em xatirê wî nagirin, em jî em ê li ber rabin kêr nayê. Ha bavê te edaletê nake, bavê te zulmê li te dike, diya te neheqiyê li te dike, dê û bav heq û hiqûqê we nadine we, îdî ew gunehê wan li cem Xuda ye. Wê Xuda Teala wî cezayê ji wan bistenî, çima we heqê zan wan we neda wan. Lê wela êdî bav li me didê, bê sûc û sebeb li me didê, xebera bi me dike, li erza me didê, êdî em jî em ê li ber rabin, kêr nayê. Tu nikarî li ber rabî. Aha. Zilam. Bê êdî tamam. Di malê de divê ku mezinek hebe. Mezinatî jî Xwe Teala daye kê daye mêr. Ji jin û ji mêr wê mêrik mezinê jinê bê. Mezinê zaroka ye. Xwedê Teala ew bar li ser pişta mêr kiriye. Yanî di malekê de divê ku mezinek hebe. Ew mezinatî jî heqê kê ye? Mêrik. Wê çawa di her mektebekê de midûrek heye. Li ser serê waqa mielma, li ser serê waqa zaroka midûrek heye. Ma hemû mielm midûrtiyê dikin. Belkî ewan mielmê ha ji wî midûrî sedqatî jî zanatir bin. Em mielmê ha gelekî jê çêtir û xweşiktir û spehîtir û zengîntir û û zanatir e jî lê dewletê yek kiriye midûr gotiye tu midûrê vê mektebê yî. Hemû tişt di bin îmza wî re derbas dibin. Gava midûr îmze neke ev êdî nikarin tiştekî bikin. Ya di malê de jî dibe ku midûrek hebe. Serokek hebe. Ew serokatî jî xwe tane daye mêr. Di dewletekê de mezinek nîne belê ma di mezin dewletekê de çêdibin. Di di gundekî de du muxtar çêdibin. Di şirketekê de du patron çêdibin. Di gemiyekê de du kaptan çêdibin. Di erebekê de ser qoltuxekî du şofêr çêdibin. Ew mecbûr e yek mezinatiyê bike. Ew mezinatî jî xwe tane daye zilam. Êdî mana vê mezinatiyê ne ew e ku êdî zilam mezinê malê ya êdî heman zulmê li zarokê xwe û li pîreka xwe bike. Gava bakire pîreka xwe ku ka qedehek av bêne êdî nanî êdî ser wê lêdê. Na nikarê lêdanê bike. Lêdanê kengî karê bike? Wexta ku ew pîrek tiştekî ne li gorî exlaqê îslamê. Bêedebîkê, bêheyayîkê, fehşatîkê tiştekî janî namûsê ve tiştekî pîs bike. Yanî nê leh zina. Zina jî sûcê mezin e. Ya ev pîreka henê xwe zilama nahemînê. Xwe diveke cilê rût û tazî û teng li xwe dike û derdikeve sikakê. Wê herê dawetê xwe bireqsênê, bihejênê, bikeve govendê de. Ava bêedebî ye, bêheyayî ye, guneh e. Zilam mecbûr e wê şiyar bike. Wê bêwilo neke. Wê gava biya mêrik neke. Wê mêrik çi bike? Wê ewil şîreta lê bike, waaz û nesîheta lê bike. De heke pîrek hate rê, hate rê. Dev ji vî exlaqê xwe yê pîs qera qera, heke ne qera, bila zilam çi bike? Cihê xwe jê veqetêne. Di berê jina xwe de nerazê. Doşeka xwe jê veqetêne. Heke bûlo jî nehate rê, êdî zilam karê hingî lêdanê lê bike, lê belê ne lêdaneka kulm û pehîn û tep û rep û got dernewê şîn û reş bike yan dernewê bişkênê, ne lêdaneke wilo bi jide. Lêdaneke sivik ha hat. Ne hat. Yanî lêdana wilo yanî ne ne got lêdana li ser rûyê wê jî bidê. Yanî ser rûyê wê ji binî naxê. Tepiskê jî nikanê li ser rûyê bidê. Yanî dever ne got wilo nê tehlûketê de nebe û şîn û reş neke. Yanî rengê laşê wê xira neke bi vî hawayî karê lê dê. Belê yanî mana wê zilam êdî wê zulmê bike, wê neheqê bike, çima xwarina wî çênekiriye, çima cilê wî neşûştiya, çima hal û nekiriye, nexwaze lê dim. Na. Ji bo va tişta nikarê lêdanê bike, illa wextê ku bêşer'î yanî tiştekî bêemriya Xuda guneh dît, hingî karê ew jî lêdanê bike di qedema siya de. Yan jî mêrik dibê neçe mala filan kes. Gava ku bê neçe mala filan kes. Destûra filan kes li mala min neda, keyfa min jê re nayê. Bila newê mala me. A wextê ku di va tişta de biya wî neke, hingî zilam wê lêdanê bike lê ne bi dest xwe re lêdanê ke. Ewil şîret. Piştî şîreta nehate rê, wê cihê xwe jê veqetenê, piştî wê re ji nû dî karê lê bidê. Sîdeyeke cî jî gotiya ma li ku dê cîhad heye, ma ewa ku dibêjin Allahu Ekber û serê însana jê dikin, ma ew cîhad e. Halê hazir dewletê îslamê nînin. Halê hazir avan hinek orgutê ku derketina bi navê îslamê û dibê em diçin cîhadê dikin ewana virrin. Ew hemû pîlanê kafiran e, pîlanê Amerîka û Îsraîlê ne. Orgut li ser navê Îslamê çê kirina û diçin ew orgut diçin dîsa bela xwe li misilmanan didin. Yanî wan orguta ne şo bela yanî dibê em cîhadê dikin. Ser çava bila cîhad bê. Ê ma cîhad dibê here bi misilmanan re herbê bikin. Cîhad mana wê ev a dera ku dînê Xwedê lê ne hakim a. Here di nav wir de dînê Xwedê beyreqa Îslamê biçikêne dînê Xwedê bike hakim. Yaw ava li orgutê got em orgutê Îslamê ne em cîhadê dikin ê di nav xwe bila herin berê xwe bidin neyarê Îslamê bila berê xwe bidin Amerîka û Îsraîl. Çima tên berê xwe didine Iraqê û va dewletê Mislimanan? Ev ya vir e. Ev çima evana derketina tev pîlan û projeyê Amerîka û Îsraîl in. Yê bê Allahu Ekber wê herin miletê Misliman wê bikujin, deqen êdî Misliman ji Îslamê adiz bibin, nefret bikin. Ji Îslamê sar bibin û êdî bibine neyarê Îslamê bê wela Îslam zulmên me dike. Yaw Îslam zulmên we nake. Îslam zulmên ti kesî nake. Ew ê ku tên li ser navê Îslamê zulmên we dikin ew ne Misliman in. Ew pîlan ew pîlan û projeya Amerîka û Îsraîlê ya her kesekî ji bo xayekekê wan dişixulîne di qilifê Îslamê de. Ya ti eleqa wa Îslamê nîne. Ha cîhad di Îslamê de heye. Cîhad Cîhad ji bo yê ku dînê Xuda li ser erda Xuda bibe hakim, her xebata ku were kirin jê de gotin cîhad. Xebata bi ziman bê, xebata bi şûr bê, xebata bi waza bê, yanî tu çi xebatê bikê, ha niha em cîhadekê dikin, ha hanê hazir em cîhadê dikin. Ha ev Suhbeta me, ha ev bernama me, ha ev xebata me jî cîhadek e. Yanî ji Îslamê re em dixebitin. Cîhad mana xebat e. Ê ka kêjan dewlet ji xwe re naxebitê? Gava dewletek li deverekê bibînê got bê wela ev ê hej min re tehdîd çê dike. Dewlet dihesênê, naçê bela xwe li wê nadê. Belê, ê dewleta Îslamê jî wilo ye. Îslamê jî, Îslam dînê Xuda ya, ê ku erd û asîman çêkiriya. Li ser erda Xwedê dibê ku qanûnê Xwedê bibine hakim. Ê hineke ku qanûnê Xwedê qebûl nekin û li ber rabin û neyartiya bi qanûnê Xwedê re û şerîeta Xwedê re bikin, ê helbet Îslam ji re qebûl nake. Ha nabe îlla were misilman biba. Ya û zirarê nede Îslamê û dîsa li ser dînê xwe ba. Çêdibe. Zirarê nede Îslamê. Zimandirêjaya Îslamê neka. Berê însana ji Îslamê ne zîvirêna. Neyartiyê pê re neka û dîsa tu li mala xwe li ser kufra xwe ba, li ser filatiya xwe û yehûdîtiya xwe û mecûsîtiya xwe filan ba, li ser dînê xwe ba. Erê. Em eleqa xwe bi te nayêne. Cîhad ne ew e ku xelkê bi zorê bike misliman. Na. Îslam kesî bi zorê nake misliman. Dibê çi? Dibê ji qanûna Îslamê re teslîm bibin. Yanî ji dewleta Îslamê re îtaatê bikin. Li ber dewletê nerabin û dîsa li ser dînê xwe bin. Yê xwedî kîtab ha ew jî fileh û yehûdî tenê em ê vê misadê ji wan re kirin. Fileh û yehûdiyê ku di nav dewleta Îslamê de bin em ê be heyra li ber dewleta Îslamê nerabin. Zimandirêjayî û heqaretê lê nekin. Berê însana ji dînê Îslamê nezîvirênin û dîsa hinek kilîsa xwe, îbadetê xwe bikin, li ser dînê xwe bin, zewaca xwe li ser dînê xwe bikin. Yanî bê dînê we çi ji we re dibêje weke dînê xwe bikin. Lê bi şertê ku hûn ji dewletê re teslîm bin. Wexta ku hûn xayintîkê li vê dewletê bikin û hûn zimandirêjayiya Îslamê bikin em ê bi we re herbê bikin. Ha êdî divê ku cizya xwe jî bidin. Ku cizya xwe jî nedin qebûl nabe. Wê salê carekê vêrgiya xwe jî bidin. Ew vêrgê jî ji zarok û pîreka nayê standin. Wê ji zilama tenê were standin. Aha. Ya wana hemû dewletê dinyayê vêrgiyê ji we nastenê. Belê. Çima kes îtîrazê li wê dewletê nake? Ya ez erebekê dikirim, dewlet behra xwe vêrgiyê jê distêne. Ez xanîkî dikirim, difiroşim, arsekê dikirim, difiroşim. Her carê dewlet Vêrgiyê ji min distênî. Ez diçim qajikî dikirim vêrgî tê de heye. Ez diçim bacanekê, pirteqanekê, sêvekê dikirim vêrgî tê de heye. Ez diçim ereba xwe mazot û benzînê têximê de nîvî vêrgî ya. Ez erebekê dikirim nîvî bêhtir vêrgî ya. Ê dewlet e. Tu xwe bilebitênî dewlet vêrgiyê ji te distênî. Çima min behsa vê nakin? Ê dewleta Îslamê jî wê vêrgiyê bistênî. Salê carekî. Ay. Û bila dîsa li ser dînê xwe bê. Û dîsa bila çi bê? Bila li ser dînê xwe bê. Lê vanê ku ji xeynî kî xwedî kîtaban e ne Fillah û Yehûdî bin, êdî vanê muşrik ewana ya wê musilman bibin ya wê bare werê herb kirin. Ev e. Başka çare wê nîne. Êdî halê hazir dewletê Îslamê nîne. Ji xwe êdî niha zulm, êdî kafir zulmê li musilmanan dikin. Belê. Pirsene. Mesela. Gotiye qadın denince aqla hemen namus gelir dibe çima ma ji xeynê namusê tiştekî dî nîne. Wextê em dibe pîrek çima bi dest xwe re namus tê bîra musê. Telefona min rast e hinekî dî nehewce biyarî bi wê. Wilo xweşika. Ya vêga namus ne ya pîrekê tenê ya. Ava em ê Quranê derxin suretê Nûr ayeta 331. Kanî ava ye. Suretê Nûr ayeta sih û sih û yekî. Ez Rabbê alemê dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. Qul lil mu'minîna. Ya Muhammed ji zilamê bawermend re Ji mu'mina re zilamê mu'min ê ku îman û bawerî bi Xuda anîna, ji wan zilamê bawermend re bibêje, Yeğuzzû min absarîhim, Bila ew zilam çavê xwe ji meyzandina heramiyê bila bigirin. Mesela dibê ji zilamê bawermend re bêje bila çavê xwe bigirin. Yanî pîreka heram nemêzên, pîreka ku ne helaliya wan bê, Ne jina wî bê yan ne xaltîka wî ye, ne metka wî ye, ne xweha wî ye, ne diya wî ye, ne keça wî ye, ne xwarzîka wî ye, ne birazîka wî ye. Bila ev zilam li va pîrekê wilo nemêzênê. Pîreka ku lê werê mehrê bila lê nemêzênê. Bila çavê xwe bigirin ev yek. Ve yehfazû furûcehum û bila namûsa xwe, dawa xwe ji zinayê û ji heramiyê bila biparêzin, bila muhafaza bikin. Bêje ji zilama re jî dibêje bila zilam dawa xwe, namûsa xwe bila muhafaza bike yanî bila zinayê neke ev zilam. Zalike ezka lehum ev ji wan re paqijtir û paktir a. Yanî got zilamekî bawermend. Çavê xwe bigire, nazara heramiyê neke û dawa xwe, namûsa xwe muhafaza bike yanî neçe zinayê neke, ev ji wan re paqijtir û temîztir û paktir a. Înnellaha xebîrun bîma yasnaûn. Bi tişta ku dikin Xwedê Teala xeberdar û haydar e, Xwedê dibîne. Ev yek. Mezê Xwedê Teala ji zilamê bawermend re ji me re çi got? Got çavê xwe bigirin, li pîreka nemêzênin û neçin zinayê nekin. Dawa xwe, namûsa xwe biparêzin. Yanî neçe zinayê neke. Piştî wê re ayeta sih û yekê dibê we qul lil mu'mînatî dibê ya Muhammed ji pîrekê bawermenda re jî bêje. Îdî ji pîrekê misilmana re jî bêje ew pîrek jî yagzuzne min absarîhinne bila ew jî çavê xwe bigirin. Bila ew pîrek jî li zilamê xerîb bila nemêzênin. Ew pîrek jî weyehfazne furucehunne bila ew jî fercê xwe muhafaza bikin. Yanî dawa xwe, namûsa xwe, yanî azayê cinsî. Zilam jî azayê xwe yê cinsî muhafaza bike yanî neçe zinayê neke. Dibê ji pîrekê bawermend re bêje bila pîrek jî fercê xwe, azayê xwe yê cinsî, dawa xwe bila biparêzin. Yanî bila pîrek neçe zinayê neke. Zilam jî zinayê neke, pîrek jî zinayê neke. Ava ne ji pîrekê tenê re gotiya. Îslam wilo nabêje îlla bila pîrek tenê binamûs be, lê zilamî bila bênamûs be. Na, namûs, mana namûs çi ya? Namûs tişta bi qedr û qîmet û tişta ku heq e were muhafazekirin. Tişta ku heq e mirov muhafaze bike. Çiqa tişta bi qedr û qîmet û tişta ku tê hilandin û tê muhafazekirin ew namûs e. Zilam jî dibê xwe muhafaze bike ji heramiyê û ji zinayê, pîrek jî dibê ku xwe muhafaze bike ji zinayê û ji fehşatiyê. Her du jî. Ê ji xwe zilam herê zinayê bike wê bi kê re zinayê ke? Bi darekî re, bi kevirekî re zinayê nake. Ê helbet wê pîrek kê re ke. Pîrekek jî wextê ku zinayê bike wê bi kê re zinayê ke? Helbet wê bi zilamekî re ke. Eva me zina her du pevre ne. Yanî ne ku gava pîrek zinayê bike em ê bi çavekî xirab lê mêzênin. Lê zilam em ê normal bînin newlo ya. Ya gava ana pîrek xwe dilewitênê, pîrek xwe bilewitênê, zinayê bike, ma wê pîrekê çû bi kevirekî re zina kir? Na. Ew pîrek lewitî. Xwe bi çi lewitand? Xwe bi zilamekî lewitand. Ê ew zilam jî pê lewitî. Bê çilo ew pîrek a bênamûs a, ew pîrek zinakar a, ew pîrek fehş a, Ê wê pîrekê neçû bi kevirekî re zina neke. Ew zilam jî, ew zilamê ku pê re kirî, ew zilam jî weke wê zinakar a, ew zilam jî weke wê bênamûs a, ew zilam jî weke wê fehş a. Êdî ana di nav milet de wate got bê fahîşe. A pîrek tê aqil. Ê ew pîrek fahîşe bê bi kê re fehşatiyê dike? Ê bi zilam ne weke xwe yî fehş re zinatiyê dike. Got pîrekê fahîşe hebin, zilamê fahîşe jî hene. Zilamê fahîşe hebin, ê zilam bi tenê nabe fahîş. Ew zilam naşê bi kevirekî re fehşatiyê nake, bi pîreke weke xwe fehş re zinayê dike. Ha wextê ku bi riza pîrekê bê, hingî zilam û pîrek her du weke hev fehş in. Lê wextê ku bi kotekî bê, bi zorê lê kir bê, pîrek nikane bi zor lê kir, bi sîlahê, bi hukmê zorê pê da kirin, êdî hingî tu gunehê pîrekê nîna, ew pîrek dîsa bi namûs û paqij e û pak a, êdî hingî zilamî bênamûs û fehş e. Erê. Êdî wexta ku em dibê namûs, êdî yanî ku milet ji xwe re êdî pîrekê tenê fêm bike ew xeletiya wa ye. Îslam wilo nabêje. Lê belê zilam şivanê ser serê mala xwe û pîreka xwe û zarokê xwe ye. Divê ku guhdarê pîreka xwe bê. Yanî bênamûsî nawe îllah yek berê wê de razê. Ew jî bênamûsî ye. Aleyküm selam. Ya mesela İslam dibe deyyûz. Hineka ji wan re dibêje deyyûz. Deyyûz mana çi ye? Ew ê ku pîreka wî, keça wî, xweha wî, jina wî xelk ji pêr zilamê xerîb ve û pê re heneka bikin û biştexilin û. dest bidinê da û lê mêzênin û ev zilamî jî pê re hesiz nebe, pê adiz nebe, ji vî zilamî re tê gotin deyyûs. Tê gotin bênamûs. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji vî re dibêje deyyûs û dibê deyyûs naçine cenetê û bêhna cenetê jî nakin. Û bêhna cenetê qonaxa 500 salî ye. Yanî ev zilamê deyyûs Heta 500 salî jî bêhna cenetê nakê 500 salî ji cenetê dûr e. Mesela tu mêzênê pîreka xwe dixemilênê, xweşik dikê, parfûmê lê dê weke bûkekê lê dê dixemilênê û yê bidê pey xwe yê her bibê sûkê. Wê hena nava bajêr ya wê hena dawetê govendê û reqsê. Gava çûne wê duyîn salonê, çûne wê dawetê, çûne wê reqsê. Yanî xweşikatiya xwe hemû weke kiriye vîtrînê de, xwe xweşik kiriye sing û berê xwe, oydî zêrê xwe peva û milê wê li vir û stûyê wê û qirka wê û paqê wê û çaqê wê wa cilê tengik lêna çav zilam zilam çav pê dikevin îştiha zilama dikeve hereketê de. Û êdî gava êdî xwe reqisan kete govendê de û êdî wanê kemaçecî ew mitirb jî û êdî wê kelamine fehş Wê li kemaçê bidin, behsa sing û berê pîrekê dike, filan devera pîrekê halo, çavê pîrekê halo, stûyê pîrekê halo, qirka wê halo, lêvê wê halo, bêvla wê halo, çavê wê halo, singê wê halo, ya behsa singa bi xwe dike. He. Ya welo behsa tê cem ber singa we û ji wan re li kemaçê didê û ew pîrek jî xwe jê re dihejêne, singê xwe jê re dihejêne û mêrê wê jî li wir e. Ev mêrê wê qet rehesiz nabe. Hê ev mêrî bênamûs e. Ev mêrî deyyûz e. Jina te ji pêr wan qas zilama va. Singê xwe dihejênê. Paqê xwe û çaqê xwe spî kirine û dikê çavê wan de. Û ev zilam ne xema wî ye. Ya ey zilam wextê ku tu pîrek ke wilo tu çav pê dikevê çi dikevê xiyala te û dilê te de. Îştiha te dilê te naçe ser wê pîrekê. Belê. Got bê naçe virra dike. Ê eynî wilo wextê ku te jî pîreka xwe wilo lê kir, ê hinek jî îştiha wan îdî pîreka te çêdibe. Eva tu bênamûsî ya. Tu deyûz î. Yanî vê gotinê tu dixwazê li we giran were, tu dixwazê li giran newê. Yanî ev nexweşî bi me hemû wan e heye. Di nav mislimanan de em nexweşiyeke weke te dibê vîrûs. Ana li Çînê vîrûsa korona bi vîrûsek bela bûye. Ya ev ji vê vîrûsê pîstir e. Vîrusa korona bikeve însanekî de wê wî bikujê û xilas. Heyata wî yê dinyayê dikeve xisarê de mehv dibe û xilas. Lê ev vîrusa guneh û fehşatiyê û bênamûsiyê û deyûziyê ev nexweşî zerara wê li axiretê ye. Dinya û axiret her du a. Bila vîrusa korona bê û bila ne ev vîrusa bênamûsiyê û çîplaqlik û tazîtiyê û fehşatiyê bê. Ya ku îro tu û jina xwe di sikakê de hûn diçin, yek were ber singê jina te bisekinê û li singê jina te mêzênê, wilo ji xwe re li çavê jina te û wilo li ser sewdanê wê mêzênê, tê qebûl kê tu qebûl nakê, kes ji me qebûl nake no. Tê li wê dirê ya tê wî kujî ya wî te bikujî. Yan jî tu û jina xwe di rex hev de li bazarê û li sûkê hûn digerin, hate rex jina te de ya got ka ka ji min re hinekî bireqse pênc deqa ka bireqse û li xwe biheşîne du deqa. Tê qebûl kê tê bêje ey jinê ka jê re bireqse ya dilê wî nehêla. Tê wî bikuje ne wilo? Aha. Eynî mesele ya êdî roja din mesela got wilo bêje vê teklîfê te bike tê wî kujê. Êdî roja din, êdî daweta wî çêdibe, daweta kurê wî, daweta birayê wî çêdibe, bakê te dawetiyê ji te re dişênê û êdî tu bi destê xwe tu jina xwe dixemilênê û tu dibê kuafêrê û tu di rex xwe de li texsiyê siwar dikê û li malê wiqasî jina te xwe ji te re xweşik nedikir. Û êdî tê bibê duyên salonî ew zilam û êdî sed zilamî dî li wê dirêna û jina te wê kevê govendê de û yê xwe ji wan re bi saeta reqisênê, wê xwe hejênê sing û berê xwe wê ji wan re bileqênê bihejênê û yê bidine Facebookê canlı yayinê kamerayê û êdî hero hero ne wê deqê tenê êdî li kamera li cem wa ye ew vîdeo kişandine hero hero wê ji xwe re li jina te mêzênin. Eva tu bênamûs î, tu deyûz î, li gorî îslamê tu ev î. Ha tu misilman be divê ku tu vî tiştî qebûl nekî. Ha. Û yeke dibêje dewama ayetê dibê wela yubdîne zînetehunne bila ev pîrek xweşikatiyê xwe eşkere nekin. Xweşikatiyê xwe der nexin. Xweşikatiya pîrekê çî wê ya? Xweşikatiya wê ya bedenê, stûyê wê, çavê wê, qirka wê, pora wê, milê wê, kemaxê wê, çaqê wê, paqê wê, xweşikatiya bedena wê û xweşikatiya ku vê dawiyê bi zêr û zîv û bazin û guhar û ristik û û zincîr û mincîr û tişt miştê ku bi xwe ve dike, bila vê xweşikatiyê şanî wan neke. Ê tu dimêzênê li va duyûn salonî ya pîrek xweşikatiya xwe ya bedenê û ya xeml û xişrê ku bi xwe ve dike wan sûs û taqî û maqiyê ku bi xwe ve dike xweşikatiya xwe ji bûkê bêhtir xwe xweşik dike, na wele bûka a nuxmandiya. Avana ji bûkê bêhtir xwe tazî dikin û diçin li wê dirê xwe direqisênin. Ev ya kêr nayên gorî îslamê. Ev heram e. Xwe Teala dibê bila xweşikatiyê xwe eşkere nekin. Mesela di ayeteke din e sûretê Ehzab de sûretê Ehzab em derxin sûretê Ehzab ayeta sû di duan. Dibê ey pîrekê pêxember. Mesela Xwe Teala ji pîrekê pêxember re dibêje lê ji pîrekê hemû mislimanan re. Dibê wa qerne fî buyûtîkunne. Ji xwe re di mala xwe de rûnin. Di mala xwe de bisekinin. Ne mecbûrî û îhtiyacî be ji malê dernekevin. Wexta ku hûn derketin jî Tamam derkevin, îşekî te îhtiyacîkê te çêbû, derkeva. Here gezmaxê, here bazarê, here ziyareta, here mêvandariyê, here keyf û seyranê, here ji xwe re bigere lê belê gava tu derketî jî wela teberrecne teberrucel cahiliyetil ula û weke dewra cehaletê, dewra beriya îslamê ku pîreka xwe xemiland, xwe xweşik dikir, Xwe wilo xweşik nekin û dernekevine derve, xweşikatiyê xwe nekine vîtrînê de. Weke tedî maxaza ev dikanê li bajara tedî tiştê xwe nimûne hemû tênin ber camê. Dikine vîtrînê de naçine dawiya maxazê nabe şêrin. Bê çi ürünê malê qenc ê xweşik û spehî heye tênin dikine ber vîtrînê de Dikin dêne ber camê wî dî dixwine mişterî di cadê de diçin û tên ji xwe re dibînin wî dî têne maxazê dibê ma ev çiqas ye. Ha hûn jî xweşikatiyê xwe wilo dernexine vîtrînê. Dernexine ber camê. Wa eqîmne selate mêja xwe bikin. Wa atîne zekate zekata xwe bidin. Wa atî'ne Allah we Resûleh û biya Xwedê û Resûlê wî bikin. Ha. Belê. Kerem te pirsene? Belê Sîna. Zêde dibêje ma mesela heke min terektorek da yekî piştî çend salekî dî re min got eynî terektoreke min bikira wê ma dikeve faîzê dan na. Mîna ser terektorê de heye. Ya wezî ana terektorekê bidime te. Piştî çend salê dî eynî terektoreke ma wilo tê bikir. Erê gotiye saleke dî terektoreke min dî bikira. Nav ya. Ma dikeve faîzê an na. Nav navê faiz. Ya wezî ana wek ez vê telefonê bi deyn dime te no. A ji te re vê telefonê dime te. Bila ji te re bê. Hayra êdî peyra heta salekê dî tê eynî telefoneke halim. Îca telefon arzan jî bûbê min e çi jê de biha jî bûbê min e çi jê tê telefoneke min e halim tê tê bikirî. Divê ku ewil min bazara xwe wilo xweşik jev safî kir. Erebeke çilo, telefoneke çilo, te çi dayê de peyreyeke çilo dixwazî. Divê ku her tişt jev safî bê. Di dibêje ma wekî min hov mêş kir şeklê însanan ser cilê min hov hebe ma çawa ye? Mekruh an na? Ne baş e, kêr nayê. Yanî li mêş sehîh e, ne betal e. Lê belê kêr nayê yanî mekruh e. Ne ne tiştekî xweşik û sipehî ye. Ji xwe êdî şeklê pîreka wa bê ji xwe ji binî kêr nayê. Êda perê heram hov camî kê çêke ew çawa çêdibê sêna? Xêr jê nayê yanî. Xêr jê nayê. Guneh jê çêdibê sêna? Na guneh jê nayê. Ha yanî tu dixwazê pê camiyê çêbike dixwazê pê çêneka. Perê zinayê, perê îçkiyê, perê qumarê, perê faîzê, perê diziyê, perê ku te bi zorê jêkî standibin. Tu dixwazê li ba xwe wilo bihêle hepis bika û tu dixwazê here bide feqîr û fuqara dixwazê pê camiyê çêbike. Hey ew pere tu pê gunehkar dibê ku te te ji heramiyê anîna. Yanî tu wî perî tu dixwazê di berîga xwe de bihêla wa perê faîzê û zinayê îçkê û qumarê û diziyê. Tu dixwazê di berîga xwe de bihêla hey te di wir de guneh kir û tu dixwazê here camîkê pê çêbike dîsa tu pê gunehkar dibê. Yanî ne ku ji bo ku te camî pê çêkiriye tu gunehkar dibî. Ji bo ku te perê wî dizîna, te wî xapandiye, te hîle kiriye, te bi zorê jê standina yan perê faîzê ne, îçkiyê ne, qumarê ne xêr jê re nayê yanî. Xêr jê nayê lê guneh jî gunehê ji bo camiyê jê re nayê. Lê wekî din ji bo ku perê wî xesp kiriye guneh jê tê. Seyda min derekê de xwend digot digot camiya ku en xweşik çêbûbe ewa ku ji kilîsê çêbûbe Seyda min. Derheqê de ew çawa dikeve? Zilamekî alim got wisa ki Seyda. Tam nayê Na, vê gana di İslamê de dewleta İslamê naçe kilîseyê filaha ê Yehûdiya xira nake. Ha bi destê xwe çê jî nake. Alîkarî bare nake lê gowa ji xwe re çêkir xira nake. Erê xira nake û û ji wan hastênê nake camî ji xwe re. Ji kilîsê camî çê nabe Seyda? Na yanî dikarê di kilîsê de nimêj bike piştî ku paqij bê. Lê dewleta îslamê hebe ew filehê di nav dewleta îslamê de wê herê dêra wa ji we bistênê, kilîsa wa ji we bistênê na ji wan nastênê. Bê dîsa dêra we ji we re erê hûn dêra xwe de ew ka lê bi zorê naçe ji wan nastênê nake camî. Vê roja înê Seyda Kaf sûresî mihov hemiyê dixwênê an deh ayetê wê dixwênê Hemî roja înê sûretê Kaf mihov dixwênê xêr e baş e. Divê Seyda ser zulmê bax be Seyda. Belê baş e zulm penca min behsa zulmê jî kir. Lê belê gelî temaşevana bila xêra we bê. Em dîsa hêvî û sed laveyê ji we dikin vê bernameyê ha niha ji hevalê xwe re bişênin, parve bikin. Yanî paylaşmiş bikin. Em ê mecbûr tirkî bêjin de qenim fam bikin. Vê bernameyê ji hevalê xwe re parve bikin, paylaşme bikin. Hevalê xwe dawetî wê bikin bila ew jî pê xeberdar bin bila xêra we bê. Em ê ser zulmê jî em ê biştexin înşallah. Divê pirê ku me xistine ser hevdû destê de ma zekat lê dikeve yan no? Belê gava 75 gram zêrê te hebe yan bi qasî 75 gramî pere. 75 gram zêr çiqa pere dike? Mesela sih milyar dike no misal. Sih milyar pere. Sih milyar perê min ev saleke li cem min e. Ev saleke sih milyar perê min heye. 75 gram zêrê min heye. Sala wê qulubî mecbûr e zikata wê bidim. Zikata wê çiqas e? Ji 40 milyonî milyonek. Yani serê çilî yek. Tê sih û niha ji xwe re hilênê a çilî tê bidê zikatê. Yani em halo bêjin ji milyarekê 25 tê derxê. Ji milyarekê 25 milyon e. 750 700 ji milyarekê 25 derkeve mênê çiqas? 720 725 Ji milyarekê 25 derxe. Milyarekê 25 derxe. Erê 725 dike. 725 ji te re a 25 tê bê zikatê. Yanî serê milyarekê 25 tê derxê. Serê milyarekê 25 milyon. Serê milyarekê 25 milyon. Ji 10 milyara, mesela 10 milyara tu bêzê duho duho ji serê 10 milyara 250 milyon dikê. Ê 3 milyarê min hebû ez ê sê cara 250 bidim. Ji vî 10 milyarê 250. Ji 10 milyarê dinê jî 250. Ji vî 10 milyarê jî 250. Eva bû 750 milyon. Naxwe 3 milyarê te hebe ew 3 milyarê min dike 75 gram zêr belê dike. Naxwe zekat lê dikeve. Got sal ser qulubî tê 750 milyonî tê bidê. Got 100 milyarê te hebe tê 2 milyar û nîva bidê. Ev 100 milyarê min heye salek ser qulubî salek ser qulubî ez ê 2 milyar û nîva ez ê bidim. Eva wilo dike serê çilî yek dike. 2 milyar û nîv. Got trilyoneke te hebe trilyonek perê te hebe tê çiqasî tê bidê tê 25 milyara tê bidê. Trilyonek perê te hebe tê 25 milyara tê bidê. Wilo dike. Tamam. Divê Seyda ku mihov camiyê süslemiş bike yanî ma guneha na. Ya ne baş e ne qenc e. Camî halo nexş û mexş û boyax û nexşik û filan tê de na êdî di ser wê jê de hişê mo çê ser wa. Ser wê jê de mo wa nexşa kontrol dike di hijmêrê. Kêr nayê. Ne baş e. Haydî em behsa zulmê bikin. Vî hevalî got ka ji me re behsa zulmê bikin. Baş e. Zulm çi ye? Divê ku em ewil zulmê bêjin. Zulm çi ye? Em zulmê nas bikin. Zulm. Danîna tiştekî ne di cihê wê de. Zulm çi ye? Danîna tiştekî ne di cihê wê de. Yanî cihê vê zerkê ku der e? Ev der e. Cihê vê zerkê ev der e. Dibê na welazê vê zerkê dênime ha vê derê ser kîtabê. Ya wana wê di vir de birjê wê kîtaba me kê xisar wê şî. Ya cihê vê zerka avê ne ew li ser kîtabê bî. Cihê vê zerkê heqê wê ha ev der e, ha li vir bî. Ser masê bî. Li erdê bî. Na cihê wê ne ev e. Cihê vê zerkê ku destê min de bî. Ne wilo. Cihê vê zerkê nawe ku li ser serê min bî. Ser serê min çê dibî? Na. Mesela zulm dana tiştekî danîna tiştekî ne di cihê wê de. Îda me ha dibêjin. Ev telefona min e. Ev telefon ez şixulî me, ez xebitî me, min pere qezenç kirina, min çû ji xwe re da bi telefonekê. Ev telefon heqê min e. Divê ku ev telefon di destê min de bê. Ev telefon di bin kontrola min de bê. Di destê min de bê, ez pê biştexilim, esil ez im, ez bidime hinekan, nedime hinekan, bifiroşim, bikirim, çilo bikim ev telefona min e. Yek were ev telefon heqe ku di bin kontrola min û milkiyeta min de bê, ev telefon ji destê min derxist, ji xwe re bir yan dayekî din, ji mistan dayekî yan ji mistan ji xwe re bir, eva zulm kir li vê dinê. Ev tişta ku heqê min bû, heqa ku destê min de bana, ji destê min derxist û kire destê xwe de ya kire destê yekî din de. Eva bû zulm. Ev guneh, heram. Heqê min e ku ez herime nav erdê xwe, yek nahêle ez herime nav erdê xwe. Ev zulm e. Heqê min ew e ez herime dikana xwe, jî dikana xwe vekim, ez tiştina bikirim, bifiroşim, yek dibê na, nahêl, îro dikanê nevekim. Ev zulm e. Heqê min ew e ez sewalê xwe bime çolê, ez bikêrênim. Dibê na dibê bila sewalê te di hundirû de min dernexe. Ev zulm e. Heqê min ew e Xwedê Teala ev ziman daye min ez pê biştexilim. Dibê na dibê bi zimanê xwe neştexile. Ev zulm e. Heqê min ew e zarokeke min çêbû bi keyfa min çi nav jê re hat ez wî navî li zaroka xwe dênim bê na vî navî lê nedêna. Navê ku keyfa me jê re hat tê wî navî lê dênê ne esil keyfa dê û bav e. Ev zulm e. Ev neheqî ye. Ev tişt zulm lê dî divê ku em zulma mezin û zulma piçûk zanibin, ji hev nas bikin. Ha ev zulma ku em xwe bi xwe di nav hev de dikin, ez zulmê li te bikim, tu li min bikê, ew li wî bikê, ew heqê wî ji wî bistênê, ew yê wî bixwê, ez yê te bixwim, tu yê min bixwê, ev zulma ku em xwe bi xwe di nav hev de dikin ev zulma piçûk e. Êdî zulma mezin çi ye divê ku em wê jî zanibin. Mesela ma me ne ku behsa zulmê bike. Belê. Ya ku êdî me behsa zulma piçûk bike û behsa zulma mezin neke ma êdî çê dibe. Weke çime textor. Qelbê min jî car carna disekinê. Qelbê min car carna disekinê ku yani ez qelb qirîzî bikim. Ez bimirim. Û ev teriya min neynoka min hinekî wilo ji ber derketiye. Ez çime textor, ez bê textor ka min tedawî bika. Textor radibê vê teriya min pasûman dike û derman dike bê dihere mala xwe. Ya tamam. Nexweşiya min a meztir e heya. Qelbê min î nexweş e. Ka qelbê min muayene bika. Derman ji bo qelbê min bide min. Ya hema teriya min sê, hema teriya min tev jî jêkirî bê, zerara wê çi ya? Yan teriya min hebê lê ku qelbê min sekinî dî ji çirê ya? Nexweşiyê min e piçûk e sereser e. Ez çima textor textor bê ka mê dinanê te paqij kin, temîz kin. Ya bê ka gurçikê min, kezeba min, nexweşiyên min e mezin hene bê ka li wan mêzêne, o bê ka li wana mêzêne. Gazê dinanê te paqij kin. Wê Gemar memara ber dinanê te ez ê wilo paqij kim, xweşik kim, dinanê te yê xirabûyî hebin ez ê dagirim. No temam ser çawa. Dinanî ji binî jî devê min de nebin çêd bê. Lê gava gurçika min xirabûyî bê, kezeba min îflaskirî bê, qelbê min bisekinê, îdî ez ê çi ji dinana kim? Aa, nexweşiya mezin heye, nexweşiya piçûk heye. Êdî zulma mezin heye, zulma piçûk heye. Divê ku em zulma mezin, nexweşiya mezin jî nas bikin û em ewil wê zulmê tedawî bikin. Heta ku ev zulma mezin ranebe, zulmê piçûk ji binî ranabin û rabin jî feyde nake. Çênabe. Ev zulmê piçûçik ku ez li te dikim, tu li wî dikê, ew li wî dikê, ev zulmê piçûçik ji bo wî çi çêdibin? Ji bo wî zulma mezin çêdibe. Zulma mezin heye heta ku zulma piçûçik çêdibe. Ku ev zulma mezin nebana li ser erdê, ev zulmê piçûçik ez telefona te ji te bistênim, ez erdê te ji te bistênim, ez xaniyê te ji te bistênim, ez zimanê te ji te bistênim. Ev zulmê wilo ji xwe çênabin. Êdî zulma mezin çi ye? Weke ku Rebbê Alemê di sûretê Luqman de dibêje ka em derxin. Mezina, Sûretê Luqman ayeta sêzdeha. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz qale Luqmanu li ibnihi. Ya Muhammed bi bîr bêne ji wan re bibêje, wexta ku Luqman ji kurê xwe re got, Ve huve ye'izuhu, Luqman we'z û şîret û nesîhet li kurê xwe dikirin. Ka gelo em mêzênin Luqman çi şîret, çi we'z, çi nesîhet li kurê xwe dikirin? Got, Ya buneyye la tuşrik billahî. Ey kurkê min û şirîka ji Allah re çê neke. Kesî neke şirîkê Allah. Kesî neke ortaxê Allah. Çima? İnne şirke le zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin a. Yanî zulma mezin çi ya? Got li ser erda Xuda, di dinyaya Xuda de, di kaînata Xuda de yek yekî bike şirîkê Xuda. Yan xwe bike şirîkê Xudê, yan hineke din bike şirîk ji Allah re. Mana bike şirîk, yanî bike ortaxê Xudê, yanî di îbadetkirinê de, di qanûnçêkirinê de, di serbestkirin û yasaxkirinê de bê ez jî ortaxê te me. Vêga di vê kaînatê de, di vê dinyayê de, di nav me însana de heqê go yasax bikê û serbest bikê. Tişna li me yasax bikin û tişna li me serbest bikê. Bê filan tiştî bike, filan tiştî neke. Yanî qanûnekê, şerîetekê, anayasakê deynê ev heq heqê kê ya? Helbet heqê Allah bi tenê ya. Yekî din bê na wela. Şerîeta Xwedê em qebûl nakin. Qanûna Xwedê, anayasaya Xwedê em qebûl nakin. Em ê anayasakê çêbikin. Em ê qanûnekê deynin. Di vê qanûna xwe de em ê tijna serbest bikin, tijna yasax bikin. Yasaqê Xwedê em ê serbest bikin, serbestê Xwedê em ê yasax bikin. Eva di xwe kirin şirîkê Xwedê. Ema li vê dirê ew heq, tê me me ewil de me got, me got zulm çi ya? Tiştekî ku heqê wî bê tu jê bistênî. Ev telefon heqê min bû te ji min distan. Ê ev qanûnçêkirin, ev serbestkirina tiştna û yasaxkirina tiştna, ev heq heqê kê ya? Helbet heqê Allah bi tenê ya. Ê tu vî heqî ji Allah bistênî ava te zulma mezin kir. Gava te şerîeta Xwedê te qebûl nekir. Ev qanûna Xwedê ya, ev şerîeta Xwedê ya. Û hedîsê pêxember ku ji me re anîn ev şerîeta Xwedê ya. Wextê ku tu bê ez vê şerîetê qebûl nakim, vê anayasayê qebûl nakim, ez ê qanûn û nîzama çêkim. Weke niha vanê ku dibê layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm. Evana hemû çi ne? Qanûnê beşerî ne. Yanî qanûnê ku însana ji cem xwe ve çêkirine. Di va qanûna de helaliyê Xwedê yanî serbestiyê Xwedê yasax dikin û yasaqê Xwedê tişta ku Xwedê heram kiriye ev serbest dikin. Mîsal Xwedê Teala zina yasax nekiriye? Belê. Ana di vê şerîeta Xwedê de hal gorî vê anayasayê. Zina yasax an serbest e? Yasax. Ê qanûnê demokrasiyê û layîqliqê komunîzmê sosyalîzmê dibê serbest e. Dibe heqiyê wê sî. Na dibê serbest e yanî kî herê kîjan zilam kîjan pîrek. Bi hev re rabin rûnin cinsel îleşkiyê zinayê bikin dibê bila bikin. Ji xwe navê wê nabê zina, navê dibê sevgilî, dibê eşq. Bikin wê bikin. Ava Xwedê yasax kiriye dibê nêzîkî zinayê nebin. Dibê ê ku zina kir wa ceza bikin. Ava ne dibê na ne dibê ne sûc e. Bê nîkah zilamek û pîrekek. Zilamek bila rojê bi sed pîrekî re rabê rûnê serbest e. Pîrekek rojê bi sed zilamî re rabê rûnê rojê sed zilam were pê re zinayê bike serbest e. Ava Xwedê Teala yasax kiriye ev qanûnê beşerî ya serbest dikin. Dev ji serbestiyê berda heta îmkanat û ruxsetê dine wan. Dewletê dinyayê çi dikin? Kerxana çê dikin û pîreka li wê dê dişixulînin, yek pîrek rojê 200 heb zilam pê re fîzîkiyê dike. Ew pîreka di wê kerxanê de yan neya di kerxanê de jî rojê belkî bi sed zilamî re radibê û rûdinê. Pera qezenç dike û vêrgiya xwe didê dewletê û dewlet jî pera jê qezenç dike. Dewletê dinyayê hemî wilo yan ji xeynî wê wilo serbest e. Kî bike pîrek zinayê bike, zilam zinayê bike, zilamek rojê bi sed pîrekî re bê ew dewlet nabê tu çima wê wilo dikî. Lê ew mesela ev zina bo Xwedê yasax kiriye qanûnê beşerî serbest dikin û got êdî keçika bin 18 salî re bê Keçik bin 18 salî re balix bû a 15 salî ye 16 salî ye êdî balix bû kete ergenlikê de kete heyza de bîra zewacê bir keyfa wê zewacê re tê dixwaze bizewicê ez keça xwe bizewicênim Xwedê serbest kiriye ji xwe wextê ku keyfa wê zewacê re were ez mecbûr im wê bizewicênim ê qanûnê beşerî dibe yasax e dibê ew keçik heta 18 xwe timam neke yasax e ya Xwedê Teala zewac serbest kiriye. Di bin hîjdeha re jî serbest kiriya ew bêna alam yasax dikin. Xwe Teala faîz heram kiriya ew serbest dikin. Xwe Teala îçkî û qumar yasax kiriya ew serbest dikin. Ya va heqê serbestkirin û heqê yasaxkirinê ji Allah tenê re hat xwe kirê şirîkê Allah. Ava te zulma mezin kir. Divê komünîzm, sosyalîzm, laîqliq, demokrasî. Ava te di erda Xwedê de te xwe kirî şirîkê Xwedê. Weke ku ez heme mala te, tu di vê malê de gotina te pere dikê nelo, gotina te derbas dibe. Ez bê ez hatime mala te gotina min jî, gotina te jî gotina min jî. Bila zarwê te biya te jî bikin biya min jî bikin. Mesela tu bê kurê min here derva filan tiştî bêna kurê te mecbûr e biya te bike. Kurê min here filan îşî bike bê filan îşî neke biya te dike. Ez bê yê biya min jî bike. Ev zarwê te mecbûr in biya min jî bikin. Tê îro 15 bizinê te, pazê te, çêlekê te, dewarê te hene. Tu di wê malê de tê dikarî bifiroşê. Dikarî hineka bifiroşê hineka bikirî. Ez bê ez jî ez ê ji xwe re hineka firoşim hineka kirim. Ez jî şirîkê vê malê me. Te got ez ê firoşim ez bê na zina min nîne ez tu bifiroşim. Qîma tê werê. Mesela ez werime mala te xwe bikime şirîkê mala te. Te got ez ê çêleka xwe ji xwe re firoşim. Ez bê na qîma min nayê. Ez nafiroşim. Nahêlim tu bifiroşim. Gotina min jî di vê malê de derbas dibe. Ez werime dikana te, werime şirketa te, werime fabrîka te. Ez bê ez jî şirîkê vê malê me. Ez jî şirîkê vê fabrîkê me. Tê qebûl ke yan qebûl nake? Tu qebûl nake ya. Kes ji me kesî nake şirîkê mal û milkê xwe. Ne wilo. Rebbê alemê jî kesî ebdê xwe yek ebdê xwe qîma wî nayê ku li ser erda wî bibine şirîkê wî. Eva ev zulma mezin e. Êdî ev zulmê niha ku di dinyayê de çê dibin. Ez li te dikim, tu li min dikê, ew li wî dikê, ew li wî dikê, kî xurt bê karê biyê din. Çima ev zulm çêdibe? Ji bo yê ku şerîeta Xuda, qanûna Xuda ne hakim e, dewletê dinyayê hemû zulma mezin kirina, qanûnê Xudê betal kirina, qanûna xwe kirine şûna wê de, êdî qanûnê beşerî di yonetim û îqtîdarê de ne, êdî lomanê zulm çêdibe. Heta gotibêjê ev zulm bila ser min rabe, divê ku ewil tu behsa heqê Xwedê bikî. Heta ku tu dawa heqê xwe dikê, telefona te ji te hatiye standin, tu dibê bila telefona min were. Ne heqê Xwedê jî hatiye qesm kir, ka heqê Xwedê bide Xwedê. Tu bi xwe tu dibê demokrasî. Mesela telefona te ji te hatiye standin, ne wilo? Ne heqî li te hatiye. Janî kî bi tu bakê tu bi hey hey ka telefona min. Tamam ser çava dawa telefona xwe bike. Û janî kî va êdî em dibê ma demokrasî çawa ye layîqliq komun tu dibê demokrasî tiştekî baş e. Layîqliq baş e. Komunîzm baş e. Ez komunîzmê dixwazim. Ez sosyalîzmê dixwazim. Hewa va tijî heqê Xwedê jê distênê. Tijî heqê Xwedê ya tu heqê Xwedê nadîde, tu heqê Xwedê xesp kiriya. Tu çê dawa heqê xwe dikî. Tu fêt nakî. Tu fedî nakî. Heta tu dest bî heqê xwe telefona xwe ji xelkê bistênim. Ez ê heqê Xwedê ez ê xesp bikim, ez heqê Xwedê nadimê de. Heke tu dixwazî telefona te bikeve destê te de, ka ewil heqê Xwedê bide Xwedê. Yanî di erda Xwedê de gotina Xwedê, qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê bê hakim. Vî heqî de'w bike, telefona te otomatîkmen wê ê ji te re. Heta ku heqê Xwedê tu nedê Xwedê, telefona te ji te re nayê. Divê ku em vê ji xwe re zanibin. Belê. Zêde dibe hocam. Hanefi teravihin namazı dört rekat kılınıyor. Ben de Şafiiyim oluyor mu? Dibe yê Hanîfî terawîha çar reketa dikin seyda. Ez Şafiî me ma yê min jî çê dibe. Erê çê dibe ferq nake. Yanî vêga nimêjê sinet. Em karin du rekaet bikin, du reketa bike û selam bide û dikarê çaro çaro jî bike. Îdî Hanîfî çar reketa dikin û selam didin. Êma em du do du, du dua dikin û selam didin. Îdî tu dixwazî gava te bi wan re nimêj kir, Tu çûyî wê dirê, îmam û cemat hemû henîfî ne û çareçar dikin, selama xwe din tu jî weke wa bike. Ya ew jî rast e û ev jî rast e. Her du jî çê dibin. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Hûn jî vê bernameyê ji hevalê xwe re bişênin. Vê weşana zindî hûn jî parve bikin. Eynî gelî temaşevana îro bila reqor bila înşallah bi zina Xwedê bila reqor bişkê. Niha çend heb temaşevanê me hene? 96 zeyna. Gelî gelî temaşevan her 96 heb. Hema ha niha her 96 bişênin bila 96 heb paylaşimê me çêbibin. Heydî gelî temaşevan bila xêra we bê. Heydî ji Xelîla heta vê derê bi dera gomlê guhdarî dikin. Silav û rêzê xwe em ji we re pêşkêş dikin, em ji we re dişênin. Xwedê xêra we qebûl bike. Dibe seyda em diçin dem camiyê mala dibe Xwedê dewleta me daîm bike. Derheqê vê de çawa dibî? Ya vêga dizanê. Me got beriya niha me behsa çi kir? Me behsa şerîeta Xuda û qanûna Xudê kir. Me got heq e li ser erda Xuda gotina Xudê bibe hakim. Ne wilo? Aha. Naxwe kaînat ji bo ku ya Xudê ye divê ku qanûna Xudê, anayasa Xudê, şerîeta Xudê bibe hakim. Wextê ku dewletê dinyayê ne bi şerîeta Xudê emel bikin, Qanûnê beşerî wa qanûna Xwedê yasax kiriya û wa ji cem xwe qanûn û anayasa kir. Şerîet mana qanûn, anayasa. Wa ji xwe re şerîetek çêkiriye. Her dewletekê şerîeteke wê heye, yanî qanûneke wê, yanî anayaseke wê heye. Ne ya Xwedê ye ha. Anayasa Xwedê qebûl nakin. Dibe demokrasî, layîqlik, komûnîzm, sosyalîzm. Wextê ku ew dewlet, ew bajar, ew welat Ku ne bi qanûna beşerî bê, yanî ne bi qanûna Xwedê bê, bi qanûnê beşerî yonetimê bike û tu jî tu jê re dua bike, tu jî mesûlê gunhê wî. Heta ku ê mesela ew dewlet layîqliq a, komûnîzm a, sosyalîzmî ya. Ê di wê komûnîzmê de zina serbest a. Layîqliq di wê dewleta layîqliqê de got bê bila dîn eleqa xwe menênê. Faîz serbest e, îçkî serbest e, qumar serbest e, faîz serbest e, her heramî serbest e. Ê tu jî jê re ji wan guneha re dua dikî. Ê çilo çêdibe? Kêr nayê. Heqiyê wê bêne ser hîdayetê, wê bêne İslamê, ha wilo çêdibe. A ne li ser rastiyê ye, vê dewletê bêne ser rastiyê. Bêne ser edaletê. Bila dev ji qanûnê Ewropayê, Îstanbul Sözleşmesiyê birde û dera dinê bila berdê. Bila werê ser şerîeta Xwedê ya ma ev welat, ev Orta Doğî ma ne welatê Îslamê ye, ne miletê misilman in. Ê belê ya ji hezar sala ma ye ev welat welatê Îslamê ye. Ê ev sala qanûnê beşerî yê Ewropayê layiqlik û demokrasî hatiye vir. Ya heq e ku dîsa û vegerê ser eslê xwe. Dev ji layiqliqê komunîzmê û sosyalîzmê berdin. Komunîzm li vî welatê me nebû. Komunîzm ev 60-70 sal e hatî vî welatê. Êdî em bê ya Rebî vegerêne ser eslê wê ser şerîetê. Ha wilo dua bike. Lê gotibê bi vî hawayî dewam bike. Saeteke min temam bû. Sekinê zêde jî çê wesîla. Belê wa axiru dawana enelhemdulillahi rebbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn ji Allahê me rebbil alemîn. Ma ya te ne dewam e.